Sibe li paytexta Tirkiyê Enqereyê lûtkeya NATOyê dest pê dike. Ev lûtke wê du rojan berdewam bike û tê çaverêkirin ku serok û serokwezîrên 32 welatên endamên NATOyê di civînê de bên gel hev. Werin em bala xwe bidin hevbendiya leşkerî ya herî mezin a cîhanê NATO. NATO çi ye, di bin kîjan mercan de hat avakirin û îro kîjan welat di bin sîwana vê rêxistinê de ne? Hevkarên me dosyayeke berfireh amade kiriye, em temaşe bikin. Dîrok çarê Nîsana sala 1949 e. Cîhanê şerekî mezin û wêranker li pey xwe hiştiye. Li aliyekî bloka Rojava, li aliyê din jî xofa belavbûnê Yekîtiya Sovyetê. Di bin van mercan de danzdeh welat hatin cem hev û bingeha hevbendiyeke nû avêtin. Navê vê rêxistinê bû NATO. NATO bi navê xwe yê fermî Rêxistina Peymana Atlantîka Bakur îtîfaqeke navneteweyî ya siyasî û leşkerî ye. NATO piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn di serdema ku jê re Şerê Sar dihat gotin de hate avakirin. Navenda wê li bajarê Brukselê li paytexta Belçîkayê ye. NATO wekî hevbendiyeke siyasî û leşkerî dest bi xebatên xwe kir. Armanca wê ya bingehîn parastina serwerî û ewlehiya welatên endam bû. Navê wê Rêxistina Parastinê ye lê di dîroka nêz de Navê wê her tim bi şer, operasyonên leşkerî û destwerdanan re hate bîranîn. Her çend di qaxizê de parastina aştiyê soz bide jî, pratîka NATO'yê çîrokekî cuda vedibêje. Ji dabeşkirina Yugoslavyayê heta rûxandina Lîbyayê û şerê 20 salan ê li Efxanistanê. Ev hevbendî li ku derê destwerdan kir, li pey xwe ne demokrasî, lê kaos, koçberî û wêranî hişt. Her wiha hêza herî mezin a NATO'yê ji xala wê ya pêncan tê. Li gorî vê pênaseyê êrîşeke li ser welatekî endam wekî êrîşeke li ser hemû welatan tê qebûlkirin. Ev sîwan zêdetirî nîv sedsalê ye ku balansa leşkerî ya cîhanê diparêze. NATO ya ku bi danzdeh welatan dest pê kir, bi demê re berfireh bû. Tirkiye di sala 1952 de tevlê vî sîstemê bû û îro wekî duyemîn artêşa herî mezin a rêxistinê xwedî roleke stratejîk e. Bi taybetî piştî şerê Rûsya û Ukraynayê sînorên NATO'yê hîn bêtir berfireh bûn. Welatên wekî Fînlanda û Swêdê polîtîkayên xwe yên bêalîbûnê guhertin û bûn endamên herî dawî. Îro hejmara endamên NATO'yê gihiştiye 32 welatan. Herî dawî civîna NATO di 24 25 Hezirana 25an de li Hollanda bajarê Lahey pêk hatibû. Wê heft û heştê Tîrmehê jî li Tirkiyê bajarê Enqerê pêk bê. Ji şerê sar heta sedsala 21an di encamê de NATO îro ne wekî misogeriyeke aştiyê lê wekî mekanîzmayeke ku şer global dike û polîtîkayên ewlehiyê li ser mafê mirovan re digre tê rexnekirin. Niha ji gelek aliyan tê pirsîn, gelo NATO ji bo ewlehiyê ye an ji bo berdewamiya şerên sedsala ye?